Belê temaşevan hêja ji bo guftûgo bêhtir li ser rewşa penaberan li Herêma Kurdistanê me li Stûdya Arkê mêvandariya berêz Murad Seîd endamê Encûmena Bilind ya Penaberan ya Herêma Kurdistanê kiriye. Mamoste Murad tu bi xêr hatiyî. Spas dibim, memnûn spas dibim. Mamoste Murad îro roja cîhanî ya penaberan e. Em dixwazin tu behsa rewşa penaberên Kurd, penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê bi giştî bike. Penaberên me yê Kurd li Kurdistanê daniştîne ev sê sala li vê derê ne. Bi heqîqet wedayê wana cuda ye ji wedayê penaberê Urdunê û Lubnanê û dewletê dor ma dor. Ev jî ji ber çi wedayê wan cuda ye? Ji ber wekû biryara cenabê serok û hikûmeta herêmê wekû penaberê Kurd ne penaber in, Kurd li mala xwe ne. Lê tu bi gelekê astengî hene. Meselen wexta ku tê muwasîq û muwasîq û tahudatê duwelî, Bi nisbetî penaber sê tiştê esasî hene. Belê. Daniştin, cih, Belê. xwarin, vexwarin. Belê. Ev her sê ji UN têne xwestin. Ev mefrûd e UN car bi car biqedimêne û temîna heyata yê penaber bike, jiyana penaber bike. Bi rastî jî beriya hatina DAIŞ ku hatî êrîşî Kurdistanê kir, wedayê penaberê me baş bû. Yanî UN alîkar dikir, hikûmeta herêmê, û bi biryara cenabê serok baş alîkar dihate kirin, xêrxwaza Berzanî wekû muderayê kampa, muderayê asayîşa rê dane gênca herin ji xwe re bişixulin alîkar bin malê xwe re. Lê piştî wê re, piştî hatina DAIŞ'ê ev astengiya ku çêbûye qeyrana darayî li Kurdistanê ew Hinekî mecala kar û şixul hate girtin pêşiya her xelkek yanî li Kurdistanê bi giştî ne penaber bi tenê. Di do di wê wê hatina DAIŞ re ew qeyrana ku Kurdistan ketiye de UN beriya hingê serê penaber 31 dolar didayê de mihê ji bo xwarina wî na. Vê tariyê anîne 16 dolar a. Tevî jî xelkekî qebûl kir yanî xelkek wekû şiûrek cema, hisek cema li welatê xwe rûniştîne wê tehemul bikin, wê çawa bikin yanî. Piştî 16 dolara hatin vê ca qismek ji penabera erzaqê wa qut kirin. Mesela niha tu meyzinê teqrîben yanî gor ku wekû ez wekû yek muşrif ser kampa Yanî mîsal kampa Quştepa 1200 mal, 1200 mal 400 mal niha erzaqê qut kiriye. Teyib erzaq qut qut kiriye. Ev yek li alîkî. Di do qeyrana darayî ye. Sê hicûma DAIŞ'ê li ser herêmê. Wê evê penaber wê ji ku jiyanê bike yanî. Dîsa ew feraxa ku hey. Ew tişta valabûna ku çêbûy, dîsa spasî ji hikûmeta herêmê, xêrxwaza Barzanî, ew arîkar dikin hinekî ji wê valabûnê dadigirin. Bi rê dafê xêrxwaz jî hene arîkariya penaberan Belê, di vê rewşê de hûn wekû encûmena bala, encûmena bilind ya penaberan, we çi kiriye ji penaberan re? Ême car bi car em bi UN re munaqeşe dikin û gelek cara jî bi Me encûmen li her kampekê heye û munaqeşe dike bi UN re eno ev xelkekî ku erzaqê wa qut bûyî divê erzaqê wa li wa vegerê. Eg erzaqê wa li wa nevegerê muşkîlek e. Vêce yek yek sîmatê baş heye li cem penaberê me. Penaberê me çawa? Meseleke neteweyî li cem wan ser her tiştî re ye. Yanî rexmî feqîrî û şepirzeyî û îla axirî tehemula wa vê jiyana ha Ev tişta ku UN kêm kirî li wedayê Kurdistanê dimeyzênin. Pêşmerge şerekî de ne, Kurdistan di şer de ye, di şerê DAIŞ dike, parastina Kurdistanê cem wa gelekî muhim e. Yanî ew kêmayiyê ku li cem yê penaber tev de jî ya esma li cem ew e parastina Kurdistanê. We ila we gelek gelek nexweşî çêbûna qebêna penabera û UN de. Tevî jî me ji UN xwest. Me dextek li UN kirin û divê ev penaberê hay ku erzaqê wa qut wî divê erzaqê wa li wa vegerin. Jiyan zehmet e, şixul nîne, şer e. Ew jî dibêjin divê cem me îmkaniyatê me nîne, îmkaniyatê me kêm in, îmkaniyatê te baş e Umam Mutehîde eger îmkaniyatê te kêm bin tê çima tê bernamecekî deynê were cem min xwarina te û razana te û vexwarina te ez tekefulê pê dikim. Eva bi rastî kêmayîke gelekî mezin e. Bi aliyê UN de. Car bi car jî em dextê dikin yanî îmkaniyatê me jî ev in heqet ba mana em ne hikûmet in lê em wekû naqebena penaber û îdaratê kampê û UN de em danûstandinê dikin. Ew kêmayê, ew nexweşiyê penaber em deyne ber destê wan a. Baş e mamoste. Ji berî qeyrana darayî jî û niha jî gelek caran şewat, agir bi kona dikevin li gelek kampan. Li kampa Gewrigoskê, li kampa Domîzê çima we çareserî ji bo vê yekê dananiye ta niha? Xwedê mesela şewatê yanî mesela şewatê ev tiştekî carî ye li her deverekê ne ku ne ku me negotiye. Tew'iyê heye, lîjanê tew'iyê yê hişyarkirinê ji xelkê re nava kampê. Carna jê xeletî çêdibin, mas kehrubaî çêdibe, ew ne tenzîmkirina kehrebê di hundirûyê çadirê de. Yan mesela xelkekî kehreb qut dibe, cîhazê xwe yê yê kehrubaî dihêline pêxistî, wexta ku kehreb tê şortek çêdibe, ew şort çêdibe çadir dişewitin, zerareke madî çêdibe. Elhamdulillah heta niha li careke bi tenê ew Çend dehayê me çûn kampa Quştepa cihê mixabiniyê û em bi heqe jî em gelkî pê êşiha. Wekû çareseriyekê çima hûn hûn qaîde danaynin? Yanî îro em dixwazin dengê penaberan jî bigihînin we li kampa Gewrigoskê ta niha gelek kes bê qaîde ne di konan de ye. Ev jî bi xwe jî kêşeyek e. Rast e, mesela niha niha ne ez dîsa dibêjim wexta beriya beriya qeyrana dareyî beriya hatina DAIŞ Bi lez wedayê penabera xweş dibû ji çadirayê bi neqlê qaîde niha qaîde teqrîben serê sedî 80 not ji muşkîlê hel bûa ji çadira niha dineqilne qaîde û ew qaîde bi rastî jî bêhtir cihê emanê yanî çadir wexta ku şortek çê bibe ji çadirekê digirê nehdeh çadira bes qaîde ne wiha ye heta Ez dîsanê dibêjim bi heqet em spasiya mudirayê kampa û asayîşa dikin. Hemû kampa ku rêk daye xelkekî piştî qaîde teslîmî wa dikin, ew tên qaîdeyê xwe ji xwe re ava dikin û bloka lê dikin û elmuhim île hedin me ya tiştekî baş e. Li hemû kampan ev yek heye? Li hemû kampa belê li hemû kampa ev tê kirin. Belê li hemû kampa. Belê mamoste Murad di warê tenduristî de. Ji me re behsa rewşa kampa bik, rewşa penaberan eger zanyarî li ber destê te hebin, nexweşxane hene gelo, navendên tenduristî li kampan hene? Xwedê ew hinekî astengî di wextê hazir de hene, berê baştir bû yanî ew bi xwe li her kampekê mistewsef heye û diktor lê dewam dikin, mumerid lê dewam dikin, derman. Her dem vekiriye 24 demjimêran? Bi xwedê carna jî beriya niha gelek baş bû, piştî. Fetrakê tu bike neke carna jê astengî çêdibe. Wexta ku çi astengî çêdibe yekser em we agadar dikin. Em mudîrê kampê agadar dikin, mudîrê asayîşê agadar dikin, mudîrê mustewsifê agadar dikin dewabita deynê. Lê hedin ma baş e. Mustewsif yanî her tu li kîja welatî tu bêje mustewsif zanî îmkaniyatê mustewsifê çi ye. Lê tu bike neke astengî heye, kêmayî heye yanî. Meselen yekî ku nexweş bikeve Di tehlîlê giran jê re bixwazin ya nexweşiyekî ya filan îla axirî mecbûr dibe diçe cem doktorekî xas yan jî berê xwe dide misteşfê yê hikûmî li vê derê li herêmê li Hewlêrê ew jî cihê spasiyê ye lê wekû mistewsef û îmkaniyatê ew ê ku wekû nexweş însanekî nexweş û û bi lez îlac bibe û bi hewlênê misteşfekê mesel meydanî wekû ser hesabê UN û doktor û derman ew hiqûqê penaber pêk nehatiye. Belê mamoste Murad hûn wekû Encûmena Bilind ya Penaberan li Herêma Kurdistanê we çi plan heye ji bo xweşkirina jiyana van penaberan? De yanî plana me ya ku em em niha çi kêmayê ku çêdibe çi kêmayê ku çêdibe em deyne ber destê wan em deyne ber destê UN. Lê yê bêhtir arîkar me re hikûmeta herêmê ye. Heqîqet jî yanî ev ne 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 mucamelekê dikim. Hikûmeta herêmê texsîr nake wa kêmayê hin bi hin dadigire lê tu bike neke zirûfê Kurdistanê jî wa ye yanî diyar e li ber çavê her kesekî ye. Di vê fetra ha de carna xêrxwaz xêrxwaza Berzanî arîkar dike, xêrxwazin tên arîkar dikin. Lê wekû penaber tu çi jê re bike kêm e. Ew penaberê ku mala xwe winda kirî, erdê xwe winda kirî, zarokê xwe winda kirî, li behra xeniqî, li çema xeniqî, êşihayî, yanî tu çendî di xizmetê jê re biqedimênî, dilê wî xweş nabe, muana wed'ekî ne xweş dike. Yanî ew ê penaber hinga ku li mala xwe rûniştî bes eman hebe, birçî bê, tî bê cem wî ne muşkîl e. Lê wexta ku li cihekî bê. Ew cih pê nexweş e. Lê ez dîsa dibêjim wekû penaberê me yê Kurd li Kurdistanê rûniştî gelekî ferqî heye naqebêna wa û penaberê Urdunê û Libnanê û devera dî û Tirkiye û îlâ axirî. Elhamdulillah em li herêmê rûniştî ne û wexta mecala şixul hebe penaber ji xwe re dişixulin. Xêrxwaz arîkar dike, hikûmet arîkar dike. Ew kêmaya yo in. Hikûmet dadigirê îla heddên ma. Belê Mamoste Murad Seîd Endamê Encûmena Bilind ya Penaberan li Herêma Kurdistanê gelekî spas ku tu îro li Stûdyo Arkê amade bû. Gelekî spas. Spas.